Rêxistina turizma ciwanê netewên yekbûyî, bernameya gundê herî turîstîk li derxist û di bernameyê da gundê Midyata Mêrdînê Anıtliyê xelata gundê herî turîstîk stand. Rêxistina turizma cîhanê ya netewên yekbûyî îsal bi navê gundê herî turîstîk bernameyek organize kir. Di bernameyê de gelek gund ji bo xelata gundê herî turîstîk ketine pêşbaziyê. Di encama pêşbaziyê de gundê Midyata Mêrdînê Hax bû gundê herî turîstîk. û ev sûreç ne niha wilo kin dest pê kir, beriyan ha 4 sala me dest pê kiribû. İl Kültür Turizm Müdürü wa dest pê kiribû û hat nevêdê gelek neqlaçûn û hatin li vê de çêbû. Ev tişt değer dîtin got yek karê müracaat bike ji bona got bibe enî turizm köyü gundê qenciyê turizmê. Ji bo xelatdayînê li Hûsxoya Çînê merasîm hate li darxistin. Şaredarê Midyatê Weysî Şahîn li ser navê Haxê xelata gundê herî turîstîk wergirt. Li gundê xweşik gelek berhemên dîrokî hene. Di tarîxa me da û di nav me da zehf kevna û nexasim dêra wê Dêrseyt. Zehf kevna di Torabdîn da belkî jêkefindir nîne. Nişteciyên gund ji ber xelatê kêfxweş bûn. Hevdehê wê da ev ödül hata sandin, serwilo jî kêfa me gelekî hat û mêhvanê me got tê nevêdê jî kêfa me jî tê û ya wa jî tê li vê de memnûn derdkevin ji gundê me. Wextê wilo keta turizmê da û navê wê çû ji me hemû ra yanî tiştekî serbilindayiya got gundekî me Süryaniya wilo di Torabdîn da di Tirkiye da navê wê wilo bela bibe û xelk qista wî gundî bike û qista wê dêrê bike mehlûma gelekî kêfa me tê. Li gundê dîrokî xebatên restorasyona berhaman jî deam dikin.